Ji we re em kê hiro boroniyê çêkin û gînos dikin. Taban boronî yanê xwarindirik me û pir yanê bi nav û deng di Efrîn de û her kî çî pir bi nav û deng bî ez dibînim li ser sosyal medya û dera. Çimkî xwarinik sivik e û pir fêde tê de hene wek kose tê de fêdê xwe ye, pîvaz e, becan e, nîsk yanê protîn ê nebetî ye. Û dew jî yanê most protînê heywanî tê de ye û kilis û pir tişt. Yanê xwardinek û zêtê me û taban zêtîn û pir tiştkî fêde ye. Û pir sivik jî ser raviko û dero û zikî mero û dero pir xwardinek yanê ji havînê re pir xweş û tim jî xweş e. Û em bi hev di re sekin çû çêdibe. Û heva tiştî dikeve boroniyê kûseyê be'cane pîvaze. Berî giya em ê kosa hûr kin. Taban gihkeyana qelemkî bê, zirav bê, tenik bê. Em kê noko pîvazê jî hûr kin, me kosa hûr kirin pişê we. Noko em kê pîvazê hûr kin. Em kê giyo qelemkî hûr kin, yanî zirav zirav. Em ê şîva dikin berra gerek em çi bikin ji xwe re gul kulamanin em ber bikin kîna ku behcûnê bikin wan jî qelemkî. Ku heva me hindik hindik hûr kir ji we re teban ez şîvê me ji we ne pirtir e bes heva pîşê me bes manê ê dixwaze bielmê yanê sekê hano ye tamam ê heva yan sek xudrê me ê tişt binerin. Ona ku milîs kerandine ez ê herim orta dêw bike vano ez ê xwe di tewkê de başqe ditirsînim wekî bastirmayanê û paşê ez tev dêw dikim dewî kelindî û nîsko jî ez tevê dikim her yekî li cikî çêdikim. Ona ku em ê pîvaza biqewirînin bi zêtê zeytûna. Ana pîvaza me qewirî rind e bes e. Noka em ê kosa sor bikin. Êm ez wa dikim eva terîqê min e. Deniz. Û noka piştî kose û pîvaza bînyanê em ê becana têkinê. Min di sê becan hûr kirine. Ew jî qelemkî wek we dî. Û em ê bênin noka bi hev re bikenin. Em kê bes xweyê têkinê. Û li vê derê em ê sekin ku sebiyê lêno. Em ê ternokî ji kosa sekin. Rind nerm bûye bese em ê êr bin de bikujin. Em kêno ku dêw jî hazir bikin û bikelînin. Ê min ez we dikim dewî xwe li cikê dikelînim û hewê din yanî kosa der jî hazir çêdibe ez dêlim wana rind biborê. Û nîsk jî li cikî dikelin yanekî bi hev diro li paşê egîr tev hev didikim bi hev diro rib saetkê dikelê û hazir dibe pir qole ye. Ûna ku du kîlo most du kîlo nîv ez kê têkim birûşkê û ez ê xweyê û û çîçik ord jî têkimê êm ez êrd dikim ez hêlin û derenokimê û mişêva tamê êrd tê de xweştir dibe û pê qaling dibe teban avê koknokimê. Paşê em ê sekin temavê nîsko jî heye, em ê sekin çiqo mihtac avê kelî dibe em ê têkinê. Û noko dayî me kelî em ê orta nîsko têkinê. Û teban me av nekiribîye wê îştê noko ez ê manê zî me re bikelê yanê em mêst bi tenê dikelînin. Û noko avê kelî ez ê boşkimê heseb. Em ê sekin nîsko avê nîsko jî heye çimkî û koso jî em kê têkine em sekin çiqas mihtac av e. Û li vir em ê wê koso di me kelandine pîvaza û behcana re em ê wê jî bişkinê. Û noka me bi hevdu re tev din û bêlin êşî rib saetê bi kelê tiştî me gê keliye. Zî bi hevdu ve dikelê besa me çikî dew qoling bibe û wê tişto jî xelos kelindiye burenê me hazir bibe. Berê ki tişt bi hevdu re dikelindin. Taban noko jî dikinê ez ê xwe noko nokimê. Qiçkê min jî hez nokin bacanê reş dike bê bêşî bê. Yanê bes qiçkê min dîsa jî hez nokin wê îşte bes kuso û nîsko dikimê. Li vir borinê me kelî û em ê bêlin çikî sor bê xoştir e herkî sor bê. Em wana elimînin ser sorbînê bixwin. Ew boranê me ya vayê me kir sehnikê lê min manzarê xwe şêrîn e û xweş e. Pir xweş bê boranê teban û terîqên biceribînin û pişman nabin. Bay bay.